Li Bakurê Kurdistanê ji bo gêrlayên PKK yên ku di dem û li ciyên cuda şehîd bûne şîn û bîranîn didome. Endamê fermandariya navenda parastina gel Murat Karayılan li ser heman mijarê ji Ajansa Nûçeyên Afiratê re axivî. Murat Karayılan diyar kir ku ji ber şert û mercên şer derfeta wan çê nebiye ku şehadetan di dema xwe de rabigînin. Her wiha Karayılan dibêje ku divê çareseriya pêvajoya aştiyê jî li ser zemîna siyasî, qanûnî û demokrasiyê bidome. Bernameyên bîranîna gerîlayên PKK di dem û li cihên cuda şehîd bûne didome. Bi pêşengiya mebiya derê bernameya bîranînê li navçeya Nisêbînê ya Mêrdînê di roja duyemîn de bi beşdariya bi hezaran kesî dewam dike. Li navçeya Cîzîrê ya Şenexê jî bernameya bîranînê di roja sisiyan de bi tevlîbûna bi hezaran kesî pêk tê. Şîna li Cîzîrê dê îro heta saet 17 bidome û wê pişt re bernameya bîranî bêl darxistin. Endamê fermandariya navenda parastina gel Murat Karayılan derbarê nasnameyên şehîdên ku di demên dawî de hatine ragihandin ji Anefê re axivî. Karayılan eşkere kir ku ji ber şert û mercên giran ên şer hin agahiyên şehadetan dereng gihîştine biryargehê. Karayılan her wiha diyar kir ku hin nasnameyên şehîdan hîne jî nehatine eşkere kirin û got pênzsîd û bîst şehîdên Bakurê Kurdistanê dê werin ragihandin. Li parçeyên din ên Kurdistanê jî hejmarekî kêmtir de şehîdên ku nehatine ragihandin hene û ew ê jî di hefte û mehên pêş de bi raya giştî re werin parvekirin. Karayılan caran yekemîn derbarê hejmara şehîdan de daneyên berfireh parvekirin. Li gorî agahiyên ku Karayılan dayîn ji sala 1976 heta 2026 25,922 şehîd hatine qeydkirin û tevî şehadetên nehatine qeydkirin nêzî 27,000 şehîd hene. Murat Karayılan derbarê qanûna çarçoveyê ku di meclîsê de hat erêkirin jî got, qanûna çarçoveyê gaveke nû û girîng e, lê di heman demê de gelek kêmasî û şaştî di hundirê wê de hene. Di qanûnê de navê Kurd derbas nebûye û behsa demokrasiyê jî nehatiye kirin. Her wiha Karayılan rexne li wê yekê kir ku pêvajo tenê wekî mijara berdana çekan û dawîanîna şerê çekdarî de hatiye nîşandan. Wî diyar kir ku ew dixwazin rûpeleke nû vebikin û aştiyeke mayînde ava bikin û wiha domand. Ji bo vê yekê, kêmasiyên qanûna çarçoveyî divê bên derbazkirin û pêvajo divê li ser bingeha dadmendî û demokrasiyê pêşve biçe. Endamê fermandariya navenda parastina gel Murat Karayılan got ku azadiya fîzîkî ya Abdullah Öcalan ji bo pêvajoyê şertek bingehîn û bêguman e. Wê rexne kir ku qanûna çarçoveyê kesê ku wî wekî mîmarê pêvajoyê binav dike, di nav xwe de nagire. Ancak civakê ku li hengê xwe ava kirî, wisa nirx peyda kirî, li derdorê wan nirxên civakî netewî ava kirî wana